جسر داربه را 27 سال درباس بون. لی پشت او قصالان جی او روژین رش و تاری ناتن جبیر کرد. ده دیروکا دموکراسیا ترکیه دا وک لکه اکا رش هات نویسین و ناوی وی لکه جی بو 28 سباته. Jerdevin post modern darbe ve nerm dikin aslında o sanine. Evet yani top tane bu silah tane bu ama insan pır zulüm diyetin. Burası devlete meydan okunacak yer değildir. Dehilbişatına geçtiği ki 24 kanuna 1995'da Partiya Refahı bu kekemin encamın elbişatine de hemen demeyda nişana desteklerine hükümeta refah yolu bun. Jibon Necmettin Erbakan'ı ku delbişatine da bu yekem Riya Serok Vezirtiye ve bu. Le hasabu planın darbekarin dinav arteşe da cuda bun. Avuli çabin wan tırsandın serkeşe ve planı serfermandar İsmail Hakkı Karadayı bu. İsmail Hakkı Karadayı dıdakuyan yakada zedetir liser laiklik o irticai sekini. Jve roje şunda peyva irticai bisalan droşeva Türkiye'de ama. O hanin maneki evveli laiklik xısnın ki yani sergirtina keç û pîreka bixwe ji xwe re wek tehlike dîtin. Bucerên acizmendiyan Fadime Şahin û Müslüm Gündüz. Ev hemû lîstik ji bo darbeyê bûn zemîn. Hin medyayan bi weşanên xwe piştgirî da darbeyê li ser her sernavên rojnameyan tesîra leşkeran hebû. Xwarina ku Serokwezîr Erbakan ji bo Rûspiyan da bû jî ji bo darbeyê bû sedemek. û şeva Qudsê. Şaredariya Sincanê şeva Qudsê organize kirbû. Ew şev ji bo darbekaran bû hincet. Piştî heftê 6 saetan wê şevê li kuçê Kolanê Sincanê dengê tankan bilind bûn. Ew tenê ne dengên tankan bû, ew darbe bixwe bû. Pêvajo tevlihev bû êdî herkesî bi eşkere qala darbeyê dikir. 28 Sibatê sala 1997 li qesra Çankayê civîna herî dirêja MGK'ya hatkirin. Di civînê da sivîl û leşker li hemberî hebûn. Lejneya ewlekariya netewî de serok wezîr heye û wezîrê derve hene û wezîrê hundir û wezîrê parastinê û o tevî askerî jî têde ne. Lê biryara ka hate girtin dibin tesîra leşkerî de hate girtin. Asas ji alî hukûkû da pirskirêk ji wî dest pê kir. Piştê civînê danêzaneke Hujde Xalî derket û gotina dawîya Erbakan bû. Erbakan ji danêzanê razî nebû û imza nekir. Lê dîsa vê jî feyde nekir û derbekar gihiştin miravê xwe. Benim çıkardığım sonuç bu bildiride muhatabın hükümet olduğudur. Ji bo hükümeta Refah yolê ji desthilatdariyê daxînin daraz xistin devrê. Ji bo Partiya Refahê bêgirtin, doz hat vekirin. Geleni yapacağımdan emin olabilirsiniz. Yargıya güvenin. Necmettin Erbakan mecbur ma o dev ji vezifeya xwe berda. Biraz evvel Sayın Cumhurbaşkanı'na istifamı sundu. Piştî vê biryarê li bû tevgerdariya li qesra Çankayê zêde bû. O ev pirsket Rojava Meclisê. Gelo Serokomar Demirel wê peyvîra avakirina hikûmetê bidekê. Serokomar Demirel li şûna Tansu Çîlerê wezîfeda Serokê Giştî ANAP Mesut Yılmaz. Li ser Erbakan û hin rêveberên partiyan qedexeya siyasetê hatayîn. Parlamenterên sergirtî li ber çavê hemû millet ji meclisê hatin qewrandin. Burası devlete meydan okunacak yer değildir. Şaredar İstanbul'daki wê demê Recep Tayyip Erdoğan ji ber ku helbestek xwendibû ketibû hepsê. Bu bir aydınlık dönemin başlangıcı olacaktır. Hiç endişeniz olmasın. Erdoğan li girtîgeha Pınarhisarê wê gavê gotibû êdî wê tut tiştmîna berê nebe. Bu şarkı burada bitmez. Çünkü biz bir maraton koşucusuyuz. Di hedefa duyemîn a derbekaran da keçikên sergirtî hebûn. Odeyên qanîkirinekên li zanîngehan dilê însanan pir diêşand. Nedihiştin xwendekarên sergirtî bikevin mekteban. Örtiya xwe baş örtiya xwe derxin hêwerin mektebê. Me jî qebûl nekir. Me got em ji bo rıza Xwedê Teala serê xwe digirin. Ji bo tişkînîne em nikarin vekin.
گوتن مادام ون وکا مناکن ام جنایل ون بخوینن خیزه ما یکو دخاندن üniversite mektebe da zulmeki giran juan hata girin zafi yüce mektebe havitin kısmeki wan hatna girtin ketna habsxana المالاتیا شخو وچاخه حواله مجی آویتن حفصه لإستانبولي المالاتیا hatta hevaleme bir idame yargılanmış bu. Yani sucevançı bu. Qiz bun serqu girdi bun çubu mektebi. Serkeşi rexsına terörü FETÖ'ye gülen bu gotuna xoya sergirtin ne giringe o ne bejijdi be. Destek da derbe karan. Jimera du gotin bunçima venakin. Ev vedikin bunçima vedik. Ev darbeki daha mezun bu jimera. Bir okul birincisi olduğum halde bu terene katılmama müsaade edilmedi. Bi biryara şuraya leşkeri ya bilind, ji artêşê 27 personel hatin îxraç kirin. Rojnameger o nûnerên saziyên sivîl yên ku li dişê darbeyê derketibûn jî li DGM hatin darizandin û hin kes jî hatin sürgün kirin. Ew zulma ku dihat kirinê min qebûl nedikir. Wê awayî em bêjin ku eger ew suc be ez sucê xwe qebûl dikim ku ew ji me re şeref e, ji me re îftixarekî mezin e. 4-5 sal tu ji zarê xwe, mala xwe, maliya xwe dû disekînî. Ew jî wekî geran bû. Yani sürgün işte ha. Navê wisa bû yani sürgün bû. Gelek firmaketin listeye reş. Li gorî darbekaran wê ev pêvajo 1000 sal dewam bikira lê plan û hesabên wan neçûn serî îradeya gel xwedî li demokrasiyê derket. Gotun 28 Şubat evi 1000 sal devam ki elhamdülillah devam nekir. Yani priya insan gerçekten hakkı geri sent. Eko yani ji şavet un priyavan geri hatın eko cezaeviye bun yani avet bun cezaeviye jiboy örtiyavan jiboy inancavan wana ji priyavan derketin ama Mağduriyetên li odeyên qanîkirinê zanîngehan û saziyên qamûyî hatibûn kirin. Ev hemû pirsgirêkên girîng bi salan di rojeva welêt da bûn û li benda çareseriyê bûn. Qedexekirina sergirtinê di hêma AK Partî de hatin ragirin, mafên kesên ku ji kar hatibûn derxistin û ji perwerdeyê hatibûn mehrûmkirin jî hattayîn. Bu millet darbecileri ve darbeye destek verenleri önce sandıkta ardından da maşeri vicdanda mahkum etmiştir. Lê sir ji bo ku serê xwe digirin mafê wan ê perwerdeyê ji wan hate girtin ev ji distûra me re mixalif bûn. Ya jî ji ber baweriya xwe bibe sebebê ji karê xwe bên dûrxistin ev ji alî hiqûqî da ji alî mafê mirova da ticîkî ji vê tune ye. O ev şeklê hanêzî rewşa hanêzî nelayıqê Tirkiyeyê. Dorhat darizandina derbekaran piştî 15 salan aktörên wê serdemê ji bo hesab tayinî derketin hemberê dadgehê. Li gel hemû hewdanên FETÖ'yê jî ji bo 21 bersûcan cezayê heta hetaya hat tayîn.